Îro Kobanê xemgîn bû. Li Kobanê şîr şîn hebû. Dayikan li ser cenazeyên zarokên xwe lorîk digotin, hawara wan hebû. Zarokên wan ji bo jiyaneke xweş dixwestin biçin Ewropa. Lê li Cezayirê belema wan ketibû bin avê û xeniqîbûn. Ev nêzikî du hefte bûn ku termên wan li Cezayirê asê mabûn. Îro gihîştine Kobanê. Lê hîn jî pênc termên ciwanên Kobanê di deryaya naverasta li Cezayirê wenda ne. Bi hezaran xelkê Kobanê pêşwaziya kerwanên cenazeyan kirin ku ji Cezayirê biribûn Qetarê, ji wir derbasî Lubnanê kiribûn, ji Lubnanê jî bi ambulansan ew birin Kobanê. Cenaze sê rojan di rê de man. Hûn ê raportê bibînin lê bila serê malbatên wan yek bi yek sax be. Dema gihîştina termên neh koçberên Kurd e ji bo bajarê Minbicê. Dayikên koçberan li ser zarokên xwe digirîn. Ev term piştî zêdetirî ji mehekê ji Cezayirê gihîştin Minbicê û piştre ji bajarê Kobanê. Û li bajarê xwe Kobanê hatin veşartin. Gerek e em wekû mezûban Layiqî şehîdê xwe derkevin. Ji ber ku ji bav û kalê me re, ji Şêx Seîd, ji Qadî Mihemed tarîxa me yaziya reş hatê nivîsandin. Gerek em layiq derkevin li ba şehîdê xwe û bi navê gundê Şêranê û spasiya û her kesê hanî ku bûyî sebeb ku şehîdê me gihandine axa wan, em spasiya wan dikin. Termên koçberan beriya du rojan ji Cezayirê ber bi Qeterê re bi rê ketin. Doh jî ji Qeterê gihîştin Beyrûta paytexta Libnanê. Derengî şevê jî Xaça Sor ya Libnanê ev term radestî Heyva Sor a Sûrî kirin. Îro jî ev term ji bajarê Helebê bo Kobanê hatin şandin. Rojên sisê û çarê meha borî du belemeyên koçberên Rojavayê Kurdistanê ku piraniya wan xelkê Kobanê bûn di navbera Cezayir û Îsapayê de niqumî bû. Piştre termên 12 koçberan hatin dîtin û heta niha jî çarenivîsa pênc ciwanên Kobanê nediyar in. Di wan her du beleman de tenê çar kes rizgar bûn. Li gel termê van neh koçberan termê koçberekî Laziqiyê hebû ku ji bo bajar wî hate şandin. Hê jî termên du koçberên Kobanê li Cezayirê mane. Biryar e di çend rojên bê de ew jî ji bo Kobanê bên vegerandin.